Ciwanekî xelkê Rojavayê Kurdistanê pile yekem li ser astê beşê ragihandin li Zanîngeha Cîhan bi dest xwe ve xist. Ahor Mustafa Xelîl xelkê gundê Qirimtileq yê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye û xwendevanê qonaxa yekê yê beşê ragihandinê li Zanîngeha Cîhanê ye. Karî di qonaxa yekê de pileya yekem dest xwe ve bînê. Tevî ku Ahor kar dike lê pileya yekem anî û hêviya wî ew e ku di salên bê de jî pileya yekem dest xwe ve bînê. Hêvî û daxwazên Ahor em ê di vê vîdeoyê de bibînin. Xwedê deverê min pir baş bû elhamdulillah yani çikî zehmetî hebûn alîkarî min jî hebûn bes yani elhamdulillah me xelas kirîbû me xwendinê xwe sefê şeş lêre lêre xelas kir yani ez ez min xwendinê xwe salekî ji hêşt min nikanî bixwende bû yani bû alîkarî bavê xwe û diya xwe bikim bû alîkarî Bo alîkariyê xwe jî bikim bo ez dikanibim zanko jî bixwînim yanê. Taban min hez pir min ra derketin bes min min hez nekir ez min xwast ez yanê ez rexbê xwe bixwînim yanê. Fa ez yek sal şixulîm elhamdulillah me xwendinê xwe ji berda. Ez piştî yek sal hatim vegerêm ji bo xwendinê xwe. Xwendinê xwe min ez ketim beşê ragihandin. Ez salê yekem zûr baş bû li gel min zehmetî hebûn ez diçîm şixulê xwe min îş dikir yani karê min karê min zûr dirêj bû. Karê min yani 8:30 heta saet 4 bûn saet 4 jî saet 4 şixulê îş karê min xelas dibe saet saet 4 jî yani muhadarê min li ew dest pê dikin yani. Yani xwe pir zehmet bû ez şixulê xwe bi sir'et û bi ecele jî birim herim camê xwe jî camê xwe jî xelas bikim heta saet 8:30 yani. Meselê me 12 saet in, 13 saet in bes ez yani li karê xwe û li cameyê xwe bûm. Elhamdulillah me me yani me min xwest ez ê yekê bînim yani piştî min re piştî zankul gel min re qisa kir got min re gotin no heger tu ê yekê bînê yani wekî daşkandin pir ser cem te heye yani. Yani dikan daşkandin ki xweş min re bikin. Fez bifikirîm heger ez ez serkeftî bim li xwendinê xwe, serkeftî bim li Şixulê karê xwe jî ez hez him kanim alîkarî dayê dayê bavê xwe jî bikim. Ez kanim alîkarî xwe jî bikim. Û taban yani ez kanim yani rewşê xwe û madî jî ew bikim pir bikim yani. Felhamdulillah yani min xelas kir. Min xwendinê xwe jî xelas kir. Me me yekî jî hanî, dereceyekê paleyekî jî min hanî. Taban ez pir kêfxweş bûm vê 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 derece û vê vê merheleyê ez gihîştimê. Taban ez spasiyê diya xwe bavê xwe jî dikim. Yani zor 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 yani musaadeyê min kirin. Taban ez hêvî me salê siyam û çarem û pênc salê siyam û çarem jî xelas kim û her ew jî derece yekem bînim serê xelkê Rojava jî bilind bikim, xelkê Efrînê jî bilind bikim û birom heger rewşê Efrînê jî baş bû birom herim Efrînê, Efrînê jî xela yani bişirin li Efrînê û alîkarî Rojavê hemû bikin.